PKK bersiva banga Abdullah Ocalan da û agirbest ragihand. Bi temamî tevlî naveroka bangê bû. Ez ê ji we re behsa hinek xalên girîng yên wê daxuyaniya PKK'ê bikim. Dibêje eger êriş neyên ser wan ew êrişî Tirkiyê nakin. Ocalan ji bo ku gotibû divê PKK kongreya xwe saz bike, çekan deyne, PKK jî dibêje ji bo ku çekan deyne divê Ocalan bi xwe di kongreyê de amade bibe, bi xwe wê kongreyê îdare bike û biryarê bide. PKK dibêje ji bo wê yekê jî azadiya fîzîkî ya Abdullah Ocalan pêwîst e. PKK tiştekî din jî dixwaze. Çi ye? Çareserkirina pirsa Kurd e li Tirkiyê. Di daxuyaniya Partiya Karkerên Kurdistan de pkk hîç behsa xwehilweşandinê nake. Yanî pkk nabêje ez ê xwehilweşînim. Ku Ocalan di wê banga xwe de daxwaz kiribû. Weke zanyariyekê ji we re bêjim dibe ku hinek kes ji we pkk tenê bi nav bihîstibe, nas nekiribin. Partiya Karkerên Kurdistanê bi kurtî jê re dibêjin pkk roja 27 meha yanzdan sala 1978 ji aliyê Abdullah Ocalan û çend grûpên yan jî çend hevalên wî ve hatibû damezrandin. Roja 15 meha heştan 1984 jî dest bi şerê çekdarî kiribû. Ji deh hezaran bêhtir gerîlayên PKK hene yanî artêşeke mezin ji gerîlayan çi jin çi mêr ava kiribû.